Silav ji we re, em Nomad Kurd. Îro ez û Arî me xwest ku çîrokek çîroka mirovekî gelekî navdar, zana lê Amerîka tê zanîn, aktorekî, nivîskarekî, senarîstekî William Gillett bînin ziman, ser vê axivin. Em hatên mala wî lê belê her kes dibêje qele. Em paşê bêjin em çûn ne de jî em paşê ser vê mijarê biaxivin. Beriya hemî her tiştî ji kerema xwe bibin kanala Nomad Kurds. Em gelê kêfxweş bibin piştgiriya ve. Heger hin ji amade ne em dest pê bikin. Me got em ê çîroka ne çîroka William Gillett bikin. William Gillett kengê hat bi rastî ji bo karê xwe derdorê cîhanê gelek geriya bû, Amerîka jî gelek geriya bû. Yani her tiştê hemî rind û xweşik dîtîbû, xezayê jî gelek mirovekê yê xeza xeza xeze jî. Kengê hat wê çemî dît, derdora wê daristanê dît. Evîndarê vê xezayê bû bi rastî. Bî evîndarê vê çemî û vê xwezayê û biryar da xaniyekê ava ke an? Xaniyekê ava xwe emrê wî jî tu bêje? Heftî bî an? Ye. Heftî zêdetir bî. Ev jî şibiya me koçer bû bi rastî. Nexwest kî mala wî hebit heya hatî dawiya ye ye heya hatî dawiya emrê xwe gotikî ez ê bo xwe êdî jiyanekî tiştekî nû ava bikim. Êdî retirement jî bû bî. Yani bêje em em ê tam bêje batilê bî herta nizanim. Êdî karê bêje xilas bû dibû 75. Em ê behsê bikin ka William Gillett kî ye rastî ji ber çi ça tê zanîn li Amerîka û dinyayê. Em biçin. Erê biçin let's go. Em biçin. Rastî William Gillett heqê wî heye wekî mû bibî ser vî kendalî bisekin û tu wekî avekî xweş, çemekî xweş û hişînatîkê xweş çima mû evîndarê vê de nebit. Rast e. Ez heq didim yanî. Em li qelê William Gillett in li bajarê Middletown, no no, East Haddon, Connecticut ne. Me xwest ku em vê qeleyê nîşa bidin îro. Em û Zerya û hevalê me yê piçûk em digerin niha. Rastî nahêlin em vîdeo qelî de bikêşin. Lê em ê ji derve û Zerya behsa vê qelî bikin. Kure di bisekine. Rastî em nikarin em vîdeoyê baş bikêşin. Naxwazin em vîdeoyê bikêşin lê me kêşa. Em kurdîtiya xwe dikin dikişin. Paşê ser vê mijarê baxivin. Manzara gel taşa. That's really cool to have a good picture. Ev jî oda wî ye. Oda mîs. Mîs çi bû kurdî? Xwarziya wê ye. Xwarziya wî ye. Xwarziya wî ye. Xwarziya wan biraziya wî. Manzara wî jî xweş e. Erê ne ne manzara vî qelê gelek xweş e. Her ode de master bedroom in yanî. Hasta vê ode de du hene, du yatax hene. Du yatax hene erê. Ev banya wî tuwaleta wî ye. Pêşenoz bûgeyîne sed sal e. Baş e. Mêvana ev ev oda bi movena çêkirine. Ev oda dibêjin blue bedroom ji bo mêvanê hatiye çêkirin. Ji bo mêvanê wî xwe vê qesrê mêvanê wî zehf nênasnî. Ev cihê wî xwe xwe oda wî ya razanê ye. Yıldız bedroom. Ev jî malzemeyê wî ne. Kemana wî û dûrbîna wî heye. Zerya em kû de ne niha? Em hate qata seyê. Ev qayet qata duwayem seyê 10 sal paşê wê mal hala avakirin çêkirine yani bir rastî nû ye. Niha em nixwarin biçin. Nika çi qato? Qatik jûrî jî heye em nika biçin. Qedexe yani construction e. Çok hoş e. Rastî manzarayeke xaniyê wî gelek xweş e. Cilet kengî wê manzara dîtî paşê xwastiye malekê ava bike. Te got piştî manzara dîtî? Paşê manzara dîtiye paşê ev erd kiriye paşê xwestkê Qaleyê ava bike. Qaleyê ava bike. Ava bike. Cin qeyet nek carekî negotiye ev qaleye. Gotiye mal e. Mal e rast e. Rastî qele ye lewî her dem wey dilê xwe de wey malekê dîtiye. Ya hek malekê. Qel erdekî jî negotiye qeleya qeleya. Rastî normalde nehêla em qemerê bikêşî lê tiştê ji destê me hat me kêşa li me neaxaft zêde. Em ê ji derve zerî Na em wisa war çêkin. An jî em ka ji derve behsa wê bikin. Zeriyat ka ji here behsa wê bike rastî guhê xwe baş dabiyê. Ka em biçin çi dî heye. Me gotibû em hatin qaleya William Gillette. William Gillette dizanî arî Connecticutî Xwedê dabû. Xwedê dabû. Dayika wî jî bavê wî jî xelkê yanî mirovên Hartford, Hartford Connecticutê bî ne? Hartford Connecticut navdar û zana bûn. Bavê Gillette zanîngeha Yale xilas kiribû û çi dibêjin senatorekî jî yê Amerîka bû US bû yanî. Yê senatorê Connecticutê yê Amerîka bû wî demê. Erê dayika vî jî yanî malbata dayika vî jî gelek yanî dewlemend bû. Connecticut erdekî ne gelek mezin e erdekî jî piçûk e yanî connectiona wî networka Wan xurt bî rastî. Xurt bî rastî. Têkiliya wan xurt bûbû zengînên vadara nav mal yanî ev ê dewlemendên vadara têkiliya wan gelek xurt bin. Erê yani çîrokeke wê gelek çîroka William Gillette bi rastî gelek xweş e. Gelek hez dide mirovan. Çîrokeke serkeftî ye. Tamam belkî cî malbata wî gelekî dewlemend bû. Ez dixwazim tiştek bêjim ew zarokê herî yê piçûk bû. Delaliya malê bîne xwe. Ya ji bo wê delaliya malê bû ji bo wê jî yani kesek nizanibû nêzîkî 10 xwişk û birayê wî heye herkes zanibû ev tinekê zarokekê tinê heye. Bi rastî ev jî xwedî tiştekî baş e. Kengî zarok bû gelek kêfa wê trenê de hat. Erê çû trenê jî mesela derdorê trenê xwest ki tiştekî ser lê wê trena çi dibêjin yanî karê ser wê trena bike lê belê çi bû? Çîrokekê hemî malbat, senator û zana û yelê xwendîn. Gotin qe dibe yanî eybî ne em mirovê zana ne navdar in herkes me dizane tu çawa yanî. Makînayê an jî trêna karê trêna ve bi kar bisekî. Wisa got tu çawa dikarî lê belê ev xilas bû lê belê Gillette nexwest ku bibe polîtîka selê polîtîkayê tiştekî bike nexwest ku ticaretê bike. Xwest hunerê bike. Demekî pê de riya wî û Mark Twain li rastî li hemberê hinda hevdu hatibî. Piştî wê zaten gel tiştê wî artıq jiyana wî tam hat guhertinê piştî wî Mark Twain nas kir newa? Erê, nezanim gelek têkiliya we çav û rastî arê. Tiştekî de Mark çîroka Mark Twain û tiştê Mark Twain dike hez da. Cildi Got kî ez dixwazim vê tiştê ser jiyaneke bikim paşê ez dizanim çû North Carolina çû erdekî dî dest pê tiyatro kir. Dixwazim tiştekî bêjim Cile tiyatro gelek xas kir paşê jî biryar da kî zevije hevjîna wî jî aktorekî gelek herî baş bû. Gel hevjîna xwe çûn hemî eyalatan mixabin hevjîna min nexweş ket. Paşê Cilet ket depresyonê belkî nêzikê 10 salan arê ev depresyona dibû jina xwe qe bîr nekir zaten nezewicî jî. Me got Cilet zane ku eger tu tiyatro de ser bikevî dibe tu nivîsî, tu bilîzî, tu dîrektor bibî. Vî alî de gelek tiştê nû îna tiyatroyê de biborin derdorê me de Mirov hene di deng de. Têkiliya temaşevanan xwest ku bike nav tiyatroyê de. Ay kengî emrê William Gillett. Gillett hat 45. Xwest ku tiştekê nû bike jiyanê xwe de. Yanî dest di jiyanê de berda. Çi vî demê de nivîskarekî gel navdar heba ez navê vê danim vir nivîs pirtûkekî nivîsîbû. Ev pirtûkê de karakterekî hebû navê vê Sherlock Holmes bê. Erê Sherlock Holmes. Paşê Gillett xwest ku rih bide wî karakterê. Çi denan gözlük kir vê karakterê, şapka kir. Pardûsî we kir. Vê karakter piçekî jî huner xwest kir. Pirtûk de wisa nebû lê belê hemî her kes heya niha jî difikirê ku Sherlock Holmes mirovekî rast bû. Rast e. Na fantezî bû, xeyalî bû lê belê yani istatîstîkan car car dibînim mirov dibêje oh ya Sherlock Holmes hebû. Hebû. Çima? Ji bo kî Gillett mirovekî gelek hêja bû. Ruhek xweş da bê wê karakterê ne? Emrê wî hat 75 û nêzîkî we dest pê karê êdî berda. Zeden vî dewê de dewlemend bûbû. Xwest kî tiştekî jiyana xwe de bike. Hat vî erd ez nîşa ve carek kirî jin bidim. Vî erd dibêjin Seven Sister heft tepe hebû ser wadî de. Gelek kêfa vê hat. Evîndarê vî cihê bû. Ka ez nîşa ve bidim. Bi rastî çawa mû evîndarê vê de nebe? Cihekê xweş û cihekê morov bi rastî aramiyê dibîne. Ji ber hindê jî ku ew jî bîye evîndarê vê dê ji xwe re qeleyekê ava. Carek negot ev qele ye. Her dem got ev mal e. Mala min e. Ev Tiştek balkêş e yanî te dî mirovekî ew qas sala bê mal mayî yanî çi car têkiliya wî malê neçêbî piştî 70 saliya xwe bêje ev mal e artıq. Me gotibû serî da Milîm trenan gelek xwest kir. Zarok bû xwest dikir malbata wê nehêla tiştekî ser wê bike. Ew xweza jî ev erd jî gelek erdekî mezin e. Nizanim ku derê ye lê belê sîstema trenê jî ava kir. Dema ev 75 bê ji xeyalê xwe neberda. Got tiştekî dijî ava bike. Yanî dibêje bila rehê mirov nemire. Emrê min pêş de jî biçe çinînê. Erê, me xwest ku ev îro nîşa we bidin. Em dixwazîn va bîranîna xwe bi we re jî parve bikin. Hêvîdar em hîn hez bikin. Erê, ez niha nîşa we qeleyê bidim, paşê em jî bigirin. Tamam, kerem. Yani ji ber çi ez dibêjim belê bu Amerîka qele muhim in. Çimkû belkî in Ewropa an Kurdistanê an Tirkiye qele zehf in, dîrok zehf e. Lê li Amerîka tiştê wile rastî gele yanî nînin. Arê Amerîka jî erdekî wisa ye tu dikarî qeleya xwe jî çêkî. Rast e. Êkê xanî ji xwe re çêkiye biye qele. Na na ne wisa. Yanî tu dikarî gelek kar bikî, dewlemend bibî, boxe qele jî ava bikî. Yanî derfet zehf in li Amerîka. Mirov bixwazin ji xeyalê xwe dûr nekevin, mirov dikare xeyalê xwe pêk bîne. Kan şeva bidim. Ev erdekî gelek mezin arî yanî ne gelek piçûk e. Heye çünkü. Yani me ne çi li belî gelek erdekî gelek mezin e. Yani li vê dê mirov hikingê dikin û li vê dê zaten av heye, çem heye, kayaking filan heye li vê dê. Ser botê xwe mirov digerin û yê bixwaze dikare vê dê mesela maylan, kîlometran bigerin, rê ve biçin nêv daristanê. Rastî erdekê gelek xweş e. Ben nizanim em ê kengê ve werin ve alî baş bû em hatin arî. Yani Çîroka wî gelek baş balkêş bû. Rast. Mesele ne qele ye. Mesele dizanî çi ye? Mesela malbatê wê got tu polîtîka cî tişt polîtîka bike û ticaretê bike xwest ki tiştê ev dixwaze bike. Dilê xwe de bike. Serkeft jî 57 45 de mesela normal Kurdistanê de car car Ez pîr bûm. 45 de ez pîr bûm mesela xilas bû. Cilek karakterekî nû ava kir. Hemî dinyayê cîhanê jî vê karakterê Sherlock Holmes zana. Paşê jî dizanî arê tiştekî jî bala min kêşa. Kencî retirement bû yanî karê destê karê berda 75 jî got ki ez ê yê xeyaleke yê zaroktî pêk bînim. Pêk bînim ser lê sîstema trenê ava kir. Yani tiştekî gelek xweş e. Zaten 10 paşê 10 sal jî mirî. Em hatin dawiya çîrokekê, çîrokekê ji bo me. Bi rastî belkî deng jî ne baş bit, belkî görüntü jî ne baş bit. Em jiyana xwe de tiştekê guhoran, yanî gelek tişt guhoran. Yek jî em nixwazin tiştê hemî perfect yanî mükemmel bikin. Em mükemmel nînin, mîkrofona me jî car car ne baş e. Belkî rengî jî ne baş e. Bo çi baş e ji bo me em tiştekê em dixwazin çi dikin. Cilet jî wisa kir. Tiştekê ew xwest, wî xwest kir, serkeft, bo xwe qale jî ava kir, bo xwe tren jî ava kir, bo xwe erdekî gelekî mezin kirî. Ez di daviya davê vê çîrokê cilê jî dixwazim tiştekî bêjim. Me gotibî zarokê wî nebû rastî. Paşê kengê mirina paşê mirina mirina wî malbatê wî nêzîkî 7 sala vê qalê de dijî. Paşê firotin State of the Connecticut. Niha ev vekiriye bo hemî gelan. Kesekê dixwaze dikare were derdor bibîne, qeleyê bibîne çawa çêbiye, çîroka wê jî dibîne. Gelek spas ji bo temaşakirina we. Bi rastî em nizanin em ê vîdeoya xwe ya Kurdî berdewam bikin an na. Hin çi difikirin ka bêjin hin kanala me kêfa we tê, hez dikin, hin parve dikin, hin abone dibin. Ji kerema xwe hemî binivîsin em dixwazin hin jî bizanin hin çi difikirin. Gelek spas demena xweşî de. Delol wê Rozay. Em û malbata Ro.